Kurdên Sovyeta berê, Kurdên esîl û resen in ku ji Bakurê Kurdistanê koçber bûne. Lê girîngiyeke mezin dane çand û zimanê xwe. Yanî kurdbûna xwe parastine. Di salên nodiyan de dema ku bi serdan dihatine Ewropa, min gelek ji wan dîtin, ji nêzîk ve ew nas kirin. Min Kurdên Sovyetê dîtin çiqas dilsoz in bi rastî. Êrîvan xeber dide guhdarê Ezîz. Radyo Êrîvanê bû. Kurdê ku deng dengê wê radyoyê bihîstî heta niha di guhê wî de ye. Tê bîra we, meselen bi riya wê me gelek dengbêjên hêja yên weke Şeroyê Biro, Fatima Îsa, Zadîna Şakir, Sûsika Simo, gelek kesên din me nas kirin. Meselen Reşîdê Baso, Efoyê Esed, Gerabêtê Xaço, meyjenê navdar yê Kurdê Sovyetê Kurdê Êrîvanê Egîtê Cimo me gelek nas kirin. Me bi riya wan, bi riya radyoyê jî bi taybetî destanên weke Dewrêşê Evdî bihîstin. Herêma Krasnodar li Rûsya herêmeke naskirî ye. Nêzîkî 20,000 Kurd lê dijîn. Li wê herêmê gundê Yelenovka heye. Hevalê me Kamiz Şeddadî çûye nava gundiyan. Fîçereke ciwan çêkiriye. Hûn dikarin di sosyal medya Rûdawê de bibînin lê temaşe bikin. Di wê fîçerê de Kerîm Îlas heye, cotkarekî gundê Yelenovka ye. Kêfa wî gelekî ji Rûdawê re tê. Li me temaşe dike. Dibêje, Em Dilbixwîn weke mirovê xwe hesab dikin. Gelekî qedrê wî dikirin. Mala te ava, birayê Kerîm. Ji bo min jî bêguman şanazî û serbilindî ye ku Kurdên Sovyetê min ji xwe hesab bikin. Binêrin çi dibêje. Televîzyonê me şikir 20 televîzyonê me Kurda hene. Kanala Rûdawê mesela em xwe gelekî balê dikin dinihêrin. Dilbixwînê merivê min em merivê xwe hesab dikim ya gelekî qedrî digirim. Ma Kurdistanê bi komekiya wê ya wekî vê derê em bêjin rê heve destê dewleta Ûris. Îro xortin, qîzên bibe here wê derê hîn bike bişîne vira yê zaf baş bibe. Çimku vê derê îmkanê sa tune nin. Kurdên Sovyeta berê xwe hazir bikin ez ê werim cem we. Ez jî pir ji we hez dikim û qedra we digirim bi rastî. Qedrê we digirim, hûn însanên gelekî hêja ne, mirovên gelekî hêja ne.